Cumhurbaşkanı Yardımcımız Cevdet Yılmaz. Beryara Serokkomarê Tirkiyeyê ya guhertina wezîrên derve, navxwe, darayî û bergiriyê deng veda. Her wiha di kabîna serokkomarî de postê cîgirê serokkomar li jor hemû wezaretan tê zanîn. Pispor dibêjin, bi ragihandina vê kabîneyê, Erdogan peyameke ciddî ya guhertinê dwarê siyaseta derve, navxwe û aborî de daye. Girngtirîn postên kabîna nû ya Tirkiyeyê. Cewdet Yılmaz, cîgirê serokkomar e. Sala 1967 li Çewlîk ya Bakurê Kurdistanê ji dayîk bûye. Sala 1988 yekemîn derçûyê Kolêca Aborî li Zankoya Otto got ev zanîngeh di asta Tirkiyeyê de yekemîne derçû. Di sala 1994 de master li zanîngeha Denver ya Amerîka kiriye. Sala 2003 doktora zanistên siyasî wergirtiye. Sala 2007 heta 2023 wek parlamenter wezîr berpirsê plandananê berdewam bûye. Hakan Fidan wezîrê derve ye. Sala 1986 li Enqereyê ji dayîk bûye. Derçûyê Kolêja Hewalgirî ye. Bawernameya doktora heye. Ji sala 2010 heta 2023 şêwermendê dezgeha hewalgirî mît bû. Mihemed Şimşek wezîrê darayî û gencîneyê. Sala 1967 li Batmana Bakurê Kurdistanê ji dayîk bûye. Derçûyê aborî û bawernameya master heye. Baştırîn wezîrê darayî 2013 li gorî kovara Emerjin Market. Her wiha ji 500 karîgertirîn kesatiyên cîhanê sala 2013 li gorî kovara Foriyên Polîsî hate hilbijartin. Yaşar Guler wezîrê bergirî. Sala 1954 li Edirxanê ya Bakurê Kurdistanê ji dayîk bûye. Derçûyê Kolêja Serbazî ya Hêzên Çekdar e. Sala 1974 dest bi kar kir. Ji 2018 heta 2023 wek Serok Erkanê Tirkiyeyê bû. Elî Yerlîkaya wezîrê navxwe. Sala 1968 li Konya ji dayîk bûye. Derçûyê beşê siyasî ye. Ji sala 2018 heta 2023 wek parêzgarê Stenbolê bû. Guhertina kabîne û danana wezîrên godikarê xwe de serkeftîne di nava Tirkiyeyê de jî bi erênî hatiye pêşwazî kirin û wek bihêztirîn kabîna AK Partî tê binavkirin. Kabîneya nû bendewariyên gel jî zêde kirine û tê çaverêkirin proseyeke nû dest pê bike.